Maweyeke min bernamê xwe yê abor yê taybet kirî li ser pirsa referandûmê û serbixweya aborî û siyasî li Başûrê Kurdistanê eger li vî welatî me dewleteke serbixwe ragihand abora me dê çi bi serî hêt û pêşbîniyên me dê çi bin di sekterên cuda cuda de. Bo vê heftiyê em dê behs li vê pirsê ken. Samanê ajalî bi berhem û pîşesaziya xwe ve piştî ragihandina serxwebûnê li ser vî erdî dê çi bi serî hêt, çend tiya hatiye girêntîkirin ku ev samane ber bi geşbûnê ve biçît li vî welatî. Em çi bikeyn heta ku astê berhemînan û pîşesazî û samanê ajalî li Başûrê Kurdistanê bi hemû pêkhatên xwe yên ajalî ve em bi hêz bêxîn. Çawan dêwkarîn, sirûşt, av û hewayên vî welatî jî li vêrê bo vî berhemî delîve wergirin. Em dê va pirsan di bernamê abor de encam den. Bi xêr bin bo bernamê abor. Ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Di bernamê îro de em ê behsa samanên ajalî bi hemû ajal û pêkhateyên wê ve behs bikin. Her ji bi xwedîkirina wan samanan û wan ajalan heta ku bi pîşesazî gihandina samanên ajalî û bi bazirganîkirina wan samanan. Anku bi giştî rewşa nihaya samanên ajalî li Başûrê Kurdistanê li Iraqê bi dirêjahiya mêjûyên damezrandina hikûmetên êklîdîfiyêk yên Iraqê çawan derbas bûne, Siyasetên aborî bo geşepêdana samanê ajalî li Iraqê di çi ast de bûye û çend ji sedê ji pêdiviya bazarî ji vî samanî dihête dabînkirin? Heta 15 sedê nîne hebit. Yanî tu sehkê sûkê hemî tiştê me stîrad e. Sehkê ecibana, penîrî, nîvişkî, zibdeyî heta mastê me, mastê me yê Tirkiyê yê Îranî ye. Yê Tirkî yê Îranî heta bigehit nik me sibuekê bimînit mewad hafiza. Mewad hafiza hemî misertan in yanî heke muterakim bin. Yanî gelek sala mirov îstîmal kit ne baş e. Mewad hafiza dikin tê de heta sibuekê xirab nebin. Ew bi xwe elban sê roja xilas yê firêş. Baştir e. Bes çikî yê me nîne, mecbûr in mewad hafize bikin tê de heta bo me bê. Her wesa ecban ew tiştê dî û hemî ne baş e bo sihetê jî. Çikî em nizanîn mixazin çawa digehin, em nizanîn yanî pirêkê ve muerez e bo çi tiştî. Lazim e tebrîd hebit bo van mentûcatê te çikî serî el telef in wekî dibêjin. Gojik di êt el mucemed yanî dibêjinê cewdet el mewad el gîzaîye ilmîyen. Qîma madê xîzaî bi tecmîdê kêm dibit. Ez nabêjim îtlaf dibit. Teb'en tecmîdê ji hemî rêka çêtir e ji ku bimînit nêzîkî zadê freş. Bes çi ye madem tecmîd e her dê te'thîrê ser te'thîratê teğyîratê kîmyawî ew te'thîrat dê hebin ne wek goştê freş e. Goştê bo çi yê di berê bi sihet bîn. Lê babêt me digehiştin heta notê û zêdetir çikî zadê wan freş bî goştî da ser jê kin û xwin. Şîrî da doşin û vexwin herareta cismê heywanî. Her nîvişk wesa hemî tiştê wan freş bî. Noke em dibînîn hindek nisaxiyê derdikevin berê nebîn. Bo çi? Çikî hemî zadê me ye. Yanî zadê me ne freş e. Yanî goşt mucemed e, elban û yê tên bo me ji xaric, ji Tirkiye û Îranê her dewletê dewr û ber. Îca ji ber hindê hindî zadê me yê me bit û yê freş bit û muraqebe ser bit xasten ya sihî û cewde hebit wextê dibêjin cewdet el-made el-ğidaiye ew dê çêtir bit. Bi mixabinî ve ez dibêjim ku samanê ajalî wek di bêjîn heywanê mezin ku baz û bizn û çêl bi xwe vedigirtin ez ê pitir ser wan axim ku pitir ew nêzîkê texesisê min e. Ev her sêk canibê heye întaj heywanî ku baz û bizn û çêl mixabinî ve di kêmtirîn mistewa de diboritin. Li Herêma Kurdistanê û heger em di mafî bideyne xwe behsê Iraqê jî bikin ser mistewayê Iraqê jî her wisa li kêmtirîn mistewa diboritin. Eger çawa bi kêmtirîn mistewa berawird bikin gel dewletê dewrûber me û dewletê ji derve. Ji ber ku ev ev cureyê heywanî destpêka. Hebûna jiyanê li ser misteweya erdî yanî hebûna zîraetî ku li Kurdistanê dest pê kiriye û ev heywanê henê hatiye xudankirin li vêrê dest pê kiriye. Heta vê gavê em her yê di wî mistewayî de mayîn û her dikevin mayîn û hemî dewletê dî berî me ye radkirî. Ev ê tenê jî ji nebûna çi dîrasetê dirist in, ji ser mistewayê kulliya bigire ku ewilî em dê behsê xwe keyn û ji nîka ji de'm û ji piştevaniya hikmetê bigire û dîfra ji cotyarê me bi xwe jî. Yanî eger bo xwe re dizivirtin em nabêjîn ne ev e, ne ev e, ne ev e. Eger bo xwe re dizivirt êk harîkariya yê dî naketin ku welê bikeyn vî heywanê he yan jî vî berhemê henê bigihîne astekê bilendtir. Em yê deriyên rîfrandûmê diqutin, em ê dibêjin em ê serbixwebûnê ragihînin. Eger em bibin welateke serbixwe sinûrên xwe yên siyasî cografî bigirin, em dê bibin xwedî reftareke taybet û serbixwe digel bazarên cîhanî. Bi hemberî reftareke taybet û serbixwe ji bazarên cîhanî digel bazarên Başûrê Kurdistanê. Dabînkirina pêdiviya bazarî û pirkirina bûşayiya nava vî bazarî ji samanên ajalî yek ji girîngtirîn wan xalan e ku divê bersiv ji hevwelatiyan re bihê ronkirin. Ka erê eger em ber bi rîfrandûmê biçin û ber bi dewleta serbixweyî ya kurdî re biçin û em ragihînin girîntiya samanên ajalî li Başûrê Kurdistanê wê di çi ast da be? Em dikarin vî fakterê serekî ji asayîşa xwarinê girîntî bikin yan jî ne? Bi şiklekî am qiyasê di başiyê di nav çandinê hemiyê de te deşt divê, te çiya divê, te av divên, te mirov divên vî şolî. Ya ji min ve me ev e hemiyê di hey. Çandina pêtivî bi deştê bid me li deştê ya hey. Çandina pêtivî bi çiyayê bid me li çiyaya hey. Bi nisbeta samanê ajalî jî heke heywanî em hesab keyne ve pazo bizin serweteka mezin bite ve. Çi te rex û riya li çiyayê jî dijît û li deştê jî dijîte ve û em şêyîn me hemî muehelatê heyn em pêştir bikevîn û baştir lê keyne ve. Rast e me îşaret pê da ku em ê di kêmtirîn mistewa de dijîn. Yê yê di mistewayê samanî ajalî de. Bes ya mistehîl nîne ku em xwe pê pêş bêxîn. Çinku li ecwaê me, manteqa me, tebîetê axa me, hemî tişt miqawematê di esasî me yê di heyn ku em şên xwe pêş bêxîn. Bes yanî me me li destpêkê nûke nînin bes me yê di heyn misteqbel e. Ji ber çi em em bêjin kêmtirîn mistewa de dijîtin? Ji ber ku me mewat eweliye nîne. Heqlekê xudanê pazekê li pazê hey divêtin elefî bidete heywanê xwe. Elefê elefê min re kes dibêjin min aşê hey. Ez dê elefê xwe çêkem min minetib elefî nîne. Bes mewadêt eweliyê divî ji kî ve têtin? Her yê ji derve têtin. Gelme, gelmûke, çê bi ceh heta hedekê ew jî wextê hey yê giran e bes ji derve erzantir têtin. Ev madê texir herê ji derve têtin. Wextê ev ji derve bihêtin me çi nîne. Hingê di em bêjin em baş în, me me mistewaya aboriyê baş kirî, wextê me mawadê ewelî hebite daxilî de. Li destpêkê em ê behsê samanê permalîkan bikin li Başûrê Kurdistanê. Ku di bernameyê raborî de hindek amaje bi pêdiviya vî samanî heta ku dihête berhemînan li Başûrê Kurdistanê li dîv xwesta bazarî û zêdeyiya xwesta bazarî me şîkar kirin. Her ji hêk kirinê heta ku cûrên mirîşkan bi gûşt û nejat û pêkhateyên wan yên din yên taybetmend bi bwar û berhemînana samanê permalîkan li Başûrê Kurdistanê ku datayên li ber dest hatine ragihandin li dîf rêja ji pirkirina wê boşayiya di nava bazaran de li Başûrê Kurdistanê tête dîtin di samanê permalîkan de. Lê ya giring niha ew e em bêjin keşûhewayê Başûrê Kurdistanê yê guncaye heta ku em bikaribin permalîkan lê bi xwedî bikin weke projeyên mezin Boşayiyên bazarî pêbir bikin, bikene deriyekê dahatî yan eger nebe deriyekê dahatî, pêkhate û binemayê wê serekî bû bi hêztirkirina asayîşa xwarinê li Başûrê Kurdistanê li ser vî erdî berhem bînin yan jî ne. Berêz, di vê rewşa aboriya Başûrê Kurdistanê de li vî keş û hewayî Kurdistanê. Pelewer beşek in ji samanê ajalî ji sercemê giştiyê vî berhemî. Çi az daye? Belê, rewşa pelewera li parêzgeha Duhokê taybet anku bi giştî li Herêma Kurdistanê nûke di rewşeka zor baş de ye. Heke em birawir bikin gel salanên berî nû. Eger em gelek dîr neçin ta salê 2010 jî wek çendî jimara Projên pelewera li parêzgeha Duhokê nedigihişte 80 proje lê piştî ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê palpiştiyeka êkcar baş nexasme li demê dana qerên çandinê jimara proje gihişte heta nêzîkî 210 proje yan ku nêzîkî 120 proje heta 140 proje di wî maweyê de hatine zêdekirin li parêzgeha Duhokê. Baş. Bes di bazarê me de mirîşka kurdî tête dîtin yan mirîşka heta kî ve çûye? Eger dîrtirîn bazar ji derveyê başûrê Herêma Kurdistanê em em destnîşan bikin. Belê nisbet bazarê pelewera li Herêma Kurdistanê bi rengekî giştî bi rastî wek bara pitir bazarê me yê here xurt li Hewlêrê tête kirin. Her wisa bazarê duwê Ku ew jî ku sengê kêm yan ku heta du kîloyê bara bitir çîte Iraqê û Başûrê û heta gehîte dewrûberê an heku hemî parêzgehên Iraqê. Baş e. Xwedankirina vî vî cure pelawerî ku dibêne mirîşk keşûhewayekê taybet dibêt. Kurdistan giştî ya guncaye digel wê yekê ku tu bişî pelawerekî bi xwedan bikey bêyî ku tu Zerareka mezin bigehîniye giyanê wan, yanî geleka ji dest bide. Belê. Keşûhewaya avê yê erdî, yê jîngehê, yê tavê di rojê ku bihên, yê çawa ye Kurdistan bo bo xudankirinê? Belê, bi rastî pelewer zor ya nazik û hestiyar e bo seqay û herêma Kurdistanê bi taybet manteqên deverên çiyay zor zor ku Xweş in bo xudankirina pelewera û jîngeheke zor baş dete vî xudankirinê. Xaseten li menteqê me gotî çiyay ku zor serkeftî bûn piştî me vekolîne kirî li 2015 heta 2016 deverên çiyay ew ê parêzgeha Duhokê pitir serkeftî bûn li deverên deştê ku dikevine menteqa ber Dereşû û Sêmêlê. Ev e wekû keşûhewa. Wekû keşûhewa belê. Baş e. Nika em dê ber bi serbixwebûnê çin. Em dibêjin em ê referandûmê deng bi belê biden. Xelk vê pirsyarê dike. Baş e eger me deng bi belê da êk ji xwarinê me yê serekî wekû goşt, mirîşk e. Di nav bazarî de boşayiya nava bazarî hatiye pirkirin. Înşiyane vê boşayê çend ji salê pir kin. Em kengî dê welê in ku em mihtacî bazarê biyanî nebin em mirîşkê jê hawirde kin. Belê, bi rastî xweş pirsyar e. Ev e girêdaya rastî palpiştiyê. Ev kerte zor kertekê giring e bo aboriya Herêma Kurdistanê. Bi rastî palpiştiyeka zora zor ya baş pê divêt. Çunke eger palpiştî bête kirin bo heke em bêjin bes li parêzgeha Duhokê nêzîkî 370 proje me hene ku tişên sê milyon mirîşka her gerekê bêne xudan kirin yan ku xîlalê her salê şeş ger têne xudan kirin. Bi sercemê 36 hezar tanê di goştî em şên dabîn kin. Yan ku eger em dabeş kin ser akincên parêzgeha Duhok ku nêzîkî milyonek û 500 hezar mirovan e, teqrîben her yekî salane 24 kîlo di goştî digehinê ku ev rêjeka zor baş e li ser astê dinyayê hemiyê û li ser astê Iraqê jî ku Iraq heta sala 2000 û heta sala 2012 neşiya ji 5 heta 7 kîlo Bo her take kesekî zêde ket belê. Ev e wekû wekû ku nabêjin hesetil ferd bo salane an ku behra her kesekî bo salane ji goştê mirîşkê. Baş e. Yanî gotina we hîn xwediyê projeyên xwedankirina mirîşkan e, hîn dibêjine xelkî piştî referandûmê, piştî serxwebûnê ji berhemê pelawera li Başûrê Kurdistanê em netirsin. Nexêr em natirsîn û eger pitir Palpiştî û pîtedan bête bîkertî, ev proje tenê dê fî du û fî sê bin, eger bes bazar yê xwe malî bît û mirîşka me bête xerc kirin di bazarî de, her cotyarek şêt şîna holekê bikete du û sê û dê pitir întac zêdetir bî. Çend ji sadê ji van mirîşkan heta dumahî qonax digehin? Yanî çend ji sadê namînin hîn çendê xisar dibin? Belê, bi rastî kertê pelewera zor pêşkeftî ye di va salê dumahiyê de. Heke em birawir dikin gel salê heta salê notoneyê an salê heta du hezarê jî de mirîşka me li heft isbu'iyê digehişte du kîloyê goştî. Lê nûke em di vê salê de li xîlalî 35 roja em gehîne 2 kîlo 100 grama teqrîben. Her wisa rêja gorîna goştî jî anku alifî bo goştî zor kêm bûye. Li wî wî demî li heft izbuat bû du kîlo û nêzîkî çar kîloyê goştî tatne xerc kirin. Bes nûke sê kîloyê goştî têne xerc kirin û her wisa mawê xudankirinê jî kêm bûye ku bûye 35 roj. Sê pêkhateyên serekî ji bo samanên ajalî hene. Corek ji wan giyaneweran ku dibe pêkhateya êkê, masî û goştê masî û pêkhateyên goştê masî ne. Ku ev yek em ê bikin bernameyeke taybet, pirsên li ser dabînkirina pêdiviya bazarî ji goştê masî bi temamî bi zanistiyane em ê şîkar bikin di dahatûyeke nêzîk de. Lê du fakterên din yên serekî yên ku asayîşa xwarinê beşê samanê ajalî pêk tînin, pelewer in anku permalîk ku ew cure balinde ne yên ku di nava malan de an jî li ber destê mirovan dihên bi xwedîkirin. Di du ajalê mezin ji bizin û merr û çêl û gûlkan pêk dihêt. Ev ajale jî dibe beşek ji asayîşa xwarinê ya vî welatî. Ji ber vê yekê em ê van her du sekteran bi temamî şîkar bikin, bi taybet ajalê mezin. Berhemê samanên ajalî li Başûrê Kurdistanê piştî sala 2003 guhorînên mezin bi ser de hatin. Ji ber ku rewşa xweşguzeraniya xelkî baştir lê hat, jiyana xelkî hêsantir bû, bi hêsantir pare keftin destê xelkî, ji ber vê yekê xwesta goştê sor di nava bazaran de zêdetir lê hat ji salên beriya wê. Bi vî awayî eger em behsa xwesta goştî bikin ku li dîv xwesta wê hejmara ajalên hatine serbirîn her ji sala 2008 were em ê behs bikin. Samanê ajalî bi şiklekê berçav û bi şiklekê am gelek sektera bi xwe ve digire di daxilî xwe de ve meselen me pelewerê hey, me Bazê hey me, çêlê hey me, golkê hey, ji bilî meşarî'ê dî meselen neame û masî û ewan ew gelek kefte di nav de be. Rastî wextê piştî hukimraniyan, piştî not û duwê not û êkê ve îstîqrarek çêbû li manteqê. Ew fetra xelkek netwêriya biçit Terş û tewalî li çiya û wara bi xwe dan kete ve, ewê emanetek çêkire ve, zêdebûneka berçav ber ya bi xwe ve dîtî û bi taybetî jî heke em sehkeynê fetrekê dehmeka baş hate dan ve bo silfêt zîraî û çêkirina meşarîha, hindek jî sala 2012 û sêzdeh ewê rêjeka baş berz bûn û berçav ve zêde bû wek pelewer, wek meşarîhêt bêjî heywanê mazin. Baş yek tê de hebû zêde gav yeka ber çav ve dîtî. Bi hejmara giştî di sala 2008 de jimara ajalên biçîk ku hatibûn serbirîn li goştgeha mezin ya Hevlêra paytext weke nimûne gehiştibûn 161331 ajalan. Ajalên mezin gehiştibûn 11643 ajalan. Hejmara ajalên biçîk li sala 2009ê bi giştî hatibûn serbirîn di nava koştgeha Hevlêr de gehiştibûn 89683 ajalan ku bi vê yekê hejmar diyar dibe kêm bûye. Lê ajalên mezin hejmara xwe bilind kir û gehiştin 13,016 ajalan. Hejmara ajalên biçîk li sala 2010ê dîsan nizmbûn bi xwe ve dît, hemberî wê ajalên mezin bilindbûn bi xwe ve dît ku sercemê giştî ajalên biçîk yên hatîn serbirin li paytextê Başûrê Kurdistanê 84827 ajalên biçîk bûn. Ajalên mezin 15187 ajal bûn. Li sala 2011 sercemê giştî ajalên biçîkên hatîn serbirîn li Hevlêrê 93972 ajal bûn. Ajalên mezin 15798 ajal hatibûn tomarkirin. Sala 2012 122016 ajalên biçîk û 19274 ajalên mezin hatibûn serbirîn. Tenê li paytexta Herêma Kurdistanê. Li sala 2013 ku dawî sala xoşgozeraniyê bû li Başûrê Kurdistanê dawî sal bû ku qeyrana darayî û aborî hêjta negihiştibûyê, sercemê giştî yê ajalên biçîk 131069 ajal hatibûn serbirîn. Sercemê giştî yê ajalên mezin 21990 ajal bûn. Ku tenê di paytexta Başûrê Kurdistanê Hewlêrê de ev xwesta mezin li ser goştê ajalî dirust bibû. Bi hatina qeyrana darayî û aborî bo ser Başûrê Kurdistanê di sala 2014 de heta dawiya wê salê hejmara ajalên biçîk yên hatîn serbirîn 144563 ajal bûn. Hejmara ajalên mezin ku xwest li ser bû 25439 ajal bûn. Ku heta vê radeyê jî hêjta xweşgozeraniya xelkî bandora qeyrana darayî li ser diyar nebûbû piştî borîna salekê ji dirustbûna qeyranê. Lê ta dawiya sala 2015 an bandora qeyrana darayî û aborî Bi xirabî li ser sekterê xwasta goştî jî di nava Başûrê Kurdistanê de diyar bû. Sercemê giştî yê wan ajalên biçîk di 2015 an de gehiştin 140811 ajalan. Ajalên mezin jî 21201 ajal tenê li Başûrê Kurdistanê li paytexta wê hatin serbirîn ku ev yek hejmara û datayên wan bi ber bi kêmiyê dibe. Bo sala 2016 an zêdeyî 92632 ajalên biçîk hatine serbirîn û ajelên mezin hejmara wan heta 11997 ajalan hatine tomarkirin ku hemberiya vê jimarê digel jimarên berî qeyranê cudahiyeke berçav tê de dihê dîtin. Xwest li ser temama bar û pêdiviyên jiyanê kêm bûye. Û bandora qeyranê li ser hemû livînên bazarî diyar bûye. Heta xwesta goştî jî ber bi kêmbûnê diçe piştî diyarbûna qeyrana darayî û aborî li ser Başûrê Kurdistanê. Ew jî axifneka rast e û ratibî û ewan wezîfê cenabê te behs lê kirî tesîreka yekcar zor me kire ve û em neşiyayn bibîne. Wekî rikaberiyekê digel evê ji derve bo me tête ve û delîl heke em belga bêjîne ve vê du mahî îhtîmal e ve qeyrana me du sal e ferqiyeka baş a keftiye ve xelkekî berê xwe yê daye van heqla û careka dî yê zivriye ve xudankirina vî terş û tawalî ve û bes nuqtek me li vêrê ye hey yanî ez gelek cara jî vê dibêjim û bo me gihandiye cihê ji xwe bilindtir jî datayê Dirust li ber destê me nînin. Îhtîmala hereka siyasî Iraqê de bi şiklekî am li Kurdistanê bi taybet tesîra kiriye ve ku ew îstîqrar nebit em şên datayê dirust dest xwe bexîn nebû hemiya jî. Yê me dirust heyîn datayê dirust ber destê me îhtîmala pelewer in, mirîşk e. Me datayê we dirustê li ber destî heyîne ve ku em şên bizanîn me çi heye û çendê pêtivî ye. Bes yê dî teke hune pêt. Bes bi şiklekî am ewan canibê cenabê te behs lê kirî, tesîra kirî û rewatiba we û gelek berev kêmbûnê ve çû bes hêdî hêdî ya dizivirite. Yek ji datayên din yên ku gelek giring divê em amaje bidin, goştê pêdivî di îro de di nava bazaran de ku divê boşayiyê pir biket li ser xwesta xelkî, Em ê daweş bikin li ser cûrên wan. Goştê mirîşkê pêdiviya bazarî bi 128 hezar tanan heye. Berhemê ku dihête berhemînan bo îro 100 hezar tan in ji goştê mirîşkê. Anku kurtanîn digehe 28 hezar tanan. 100% pêdiviya bazarî nehatiye dabînkirin ji goştê mirîşkê. Lê belê nêzîk e ku ew 100% ji girêntiya goştê mirîşkê li Başûrê Kurdistanê wê were Encamdan. Goştê sor ku beşê din yê pêkhata samanê ajalî li Başûrê Kurdistanê û li Iraqê pêk tîne, pêdiviya îro ji boşayiya bazarî bo goştê sor digihe 77 hezar tenan. Berhem heta îro 72 hezar ten in, anku kurtanîn 5000 tenên goştê sor in. Ev yek bi ast û rêjeyê nêzîktir ji goştê mirîşkê. heta ku bigehe 100 ji sedî ji asayîşa xwarinê bi taybet di dabînkirina goştê sor weke pêkhat û binemayeke serekî ji vî sekterî. Ji ber vê yekê asayîşa xwarinê pêkdihê ji çend binemayekan, yek ji wan binemayan ku dibêjinê samanên ajalî li Başûrê Kurdistanê bi ayndeyên geştir em dikarin li vî welatî berhembînin ber bi serxwebûnê biçin yan jî ne. Kaçawan li ser demê rejîmên çûyî dema ku desthilat li Başûrê Kurdistanê jî dikir îdarî û aborî Beriya sala 91ê dibe ev stînên karebê li başûrê Kurdistanê nebin. Di hatina hikûmetên kurdî de bo ser axa vî erdî û birêvebirina wî, ev stînên karebê û sekterê karebê jî li ser vî erdî hate danan. Aha wisan em pêşbînî diken bi gotinên şareza û bisporan ku piştî serxwebûnê berhem û samanê ajalî ku ji van ajalan bi xwe vedigirin û corên din em dikarin bi hêz bixin heta ku bikêne pişesaziyeke hinde bi hêz ku girêntiya wê jî wekû girêntiya kêşana hemû hêlên karebê bo her kujiyekê Başûrê Kurdistanê bi hêz bêxîn û girêntiya sekterê samanên ajalî jî rabigehînîn. Êdî piştî serxwebûnê em dikarin vî sekterî hind bi hêz bêxin ku çi carekê jê netirsin, ji cihê xerciyatan ku ji derve hawirde bikin, vî samanî bikene pêşesaziyek û dahatekê bi hêz ji wê pêşesaziyê wergirin, ji ber ku erd û ax û ava Başûrê Kurdistanê ji bo vî sekterî gelek ya guncaye. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor bû. Ta aboreke din her şad bin.